Bo cara yekemîn Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem îtîraf dike ku ew bi tena xwe nikare bergiriyê di ber deverê de bike. Lê şûna ew bangê li birayên xwe yên Kurd yên ku berî niha rêkeftin bi wan re îmze kirîn û niha amade ne ji bo bergiriyê di ber xaka xwe de bikin bike, Tevdem bang li hozên Ereban û aliyên siyasî kirin ji bo ku ew hêzeke siyasî û leşkerî ava bikin ji bo rewatiyeke navdewletî bidin Hêza Sûriyaya Demokratîk ya ku hêza wê jî beşek ji wê hêzê ye. Serokê Hevbeş yê Encûmena Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê li bajarê Kobanê Ehmed Şêxo ragihand ku ta Hêza Sûriyaya Demokratîk rewatiyeke navdewletî werbigire, divê ku hêzeke siyasî ku hemû pêkhatiyên deverê li xwe bigire were avakirin. Di hevdîtinekî de li gel Ajansa Hewariya bi ser PYD'ê ve, Ehmed Şêxo got, Niha miletê Sûrî pêwîstiya wê bi hêzekî heye ku nûneratiya wê bike û bergiriyê di ber wan de bikin. Şêxo herwiha got, Rast e niha Sûriya pêwîstiya wê bi hêzeke leşkerî heye, lê divê hêzeke siyasî jî were avakirin, ji ber ku her du alî hevdu temam dikin. Şêxo bangê li hemû hozeyên ereban û aliyên siyasî kirin ku piştgiriya hêzên Sûriyaya Demokratîk bikin û hêzeke siyasî hevbeş ava bikin ji bo standina rewatiyeke navdewletî. Berî niha Tevdem û Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê çend rêkeftin bi hev re îmze kirin ji bo avakirina hêzeke siyasî û leşkerî hevbeş li Rojavayê Kurdistanê. Lê tevî ku ENKS xwedî hêzeke siyasî ye û bi hezaran pêşmerge jî hene, lê Tevdem ew rêkeftin binpê kirin bi hênceta ku ew qebûl nake hêzeke din ji bilî YPKê bergiriyê di ber xaka Rojavayê Kurdistanê de bike. Di dema ku Tevdem bang dike Ji bo ku pêkhatiyên deverê piştgiriya Hêza Sûriyeya Demokratîk ya ku hêza wê jî beşek ji wê hêzê ye bike, lê di heman demê de berdevkê fermî yê wê hêzê li Wendê Rojava dibêje ku her hêzek bixwaze axa Rojavayê Kurdistanê biparêze, divê di nava refên YPKê de û di bin siya wan de şer bike. Navborî her wiha dibêje, YPK amade ye bi her hêzeke Ereb, Tirkuman û Aşûriyan re hevkarî û li hev hatinê bike. Lê ji bo pirsa pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê hênceta dabeşkirina civakê derdixe. Hêzên Sûriyeya Demokratîk di dozdehê Cotmeha îsal hat avakirin û ji her yek ji çekdarên YPK'ên bi ser Partiya PYD'ê ve û hêzên Suryanî û Vulkan El Furat û mîlîşiyatên El Senadîd û artêşa El Siwar û hinek komên din ên leşkerî pêk tên. Helebçe Sedûn, Ark.